Dema ku mirov ti rêyên vekirî li pêşiya xwe nebîne, ji bilî rêya penaberiyê deriyê xwe vedike û wan hembêz dike, lê gelek caran tîrên narvînê di wê rêyê de hêviyên wan binçav dike û hemî dergehên welat jî tên girtin li hemberî jiyana wan û çendî zor e dema ku mirov li welatê xwe de mirovekî biyanî be. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz, ez Emel Elî di xelekek nû de ji bernameya Azarên Şûndîwara li gel we me. Û di xeleka me ya vê heftiyê de ez ê biçim şûndîwarekî din ji azaran, dîwarekî hilpasartî bi hêvî û penaberiya di welat de. Destpêkê em xêrhatina te dikin Diya Mehmûd di bernameya me Azarên Şûndîwara de. Ez jî bi xêrhatina we dikim ser sera ser çava elû sela. Spas. Diya Mehmûd ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Ez eslê xwe ji Dêrkê me bes ez zewicî me bi Hemayê. Em hatine vê dê ev teqrîbê 4 sala ye. Belê çend zarokê te hene? Di zarokê min. Xwedê we ji te re bihêlê. Diya Mehmûd piştî hûn ji Hemayê vegeriyan bajarê Dêrikê çawa jiyana xwe rê ve bir zehmetî nedihatin pêşiya we? Xwedê me gelek zehmetî dît. Heta ku niha jî em zehmetiyê de ne. Zanî ez ev 4 sala zehmetiyê de. Ev 4 salê min zehmetî de. Xanî îcarim û zilam naşixulê û kesek wî nas nake. Em ji hemayê hatine heta ku niha yanî birayê min ev xanî daye min gote tê de be ew ji min re pera dirêkê. Zilamê te ereb e? A ereb e. Eslê xwe ereb e em hemayê ne. Belê. Em hatine Dêrikê niha ev çar salê min ez Dêrikê de kesek wek bêjê yanî xêrekî ji li me nakin. Em rastê ez bêjime te. Ez çûme min gelek tedarî heyata xwe de dît. Ez zarokê xwe her dika hatime emeliyat kirin eweşî. Mala bavê xwe ez di sala ma me di nava de. Pênc heyva ez mama cem xwe xwe û heta birayê min çû Iraqê. Ev xanî da min goş xwe re tê de be. Ew îcara xanî min dirêkê. Ez çûme Iraqê qedrê min negirtin ji binî jî got belkî zilamê te te aniye ne ne zilamê te ye. Belkî erebe te xwe re aniye te xwe xilas kê pê ew te xilas bî yanî mînê wa da. Bavê min mire û birayê min mire bawer nedikirin. Em mane bin kon de teqrîbê heşt roja min gelek îza dît. Min wê dê guharê xwe firot min li xwe da me xwar me me da nan heta me dixwar. Ez ma me nav bin kona de teqrîbê heşt roja kesekî guhê xwe neda me. Em çûn dihatin ewraqa ve digot îro siba îro siba û çê nedikirin. Di halîkê ez çûme cem yekî min got qe heta kengî hûn li me bikin. Me ne vat û pişkê hiştî û kurê min vedayê. Ma ji vê xirabtir heye? Rabû lê darî min kir got ji te re ewraq nade ke min. Te divê tê herî Sûrî? Te divê min got ma ne min Sûrî baza ye. Ez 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 min baza ji min Hemayê baza ez hatime Dêrikê û ji Dêrikê ez hatime baza min ez hatime Wêdê. Çima hûn ê min dikin? Got ne ji te re naderkevin. Ewraqê te yên sebatê nînin, tu te aîleta te nîne, belkî nezdamê te ye. Rabû me lê da em hatine malê. Belê piştî hûn hatin bajarê Dêrikê çawa bî têkiliya xelkê bi we re? Xwedê xwa me çi bêjime te tiştek tiştek heta weke niha jî min tiştek xêra kesekî nedîtî ez rastî jî bime te. Ne yekî got munezemekê ne derî me daye. Ne yanî tu bêjî yekî hema bêjî yekî xêrek me kiriye li me nekirine. Munezeme ji xwe ser me de nehatine ji binî jî. Ev teqrîbî çar sal ez vê dê. Zilamê min çê ji xwe re çû xolê. Hey 15 roja 20 rojekî dê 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 em xwe diqedên. Ev e ev e jiyana min. Jiyana ku ez tê de niha ev e. Ez hemayê ez gelekî halê me xweş bû û hemle min mineta kesekî bûn. Em hatine vê dê weke me te çê weke hemû bêjin ereb kiriye. Ma ereb qeye ma ereb jî ne însan in. Ma ne ereb jî însaneke gotê. Nesîbê mûlê çêbû. Ma însan nesîbê xwe vê nesîbê xwe radî bê. Ma ez xwe me berdan ez ca di zaroka ez xwe xwe me berdan û însan qedrê însan nizanibê zehmet e ma zê çi bê me te. Û em hatine vê dê min digot min digot hemû ji min re rabinê bijîn mêrê xerîb e û guneh e. Yanî qenciba wa qedrê min bêhtir zanîba ku te keçika keçikeka kurmanc biliye. Min has xwe dime berdema kî min bênûka ji xwe re. Kesek qedr qîma xwe kesekî nayênê vî hiyamî. Di yeko bêjin wele mêrê ereb em guhê xwe nadinê de. Mêrê min min meyzênê biş qehrê wa de mêrê min guhê xwe bêhtir didê min. Bêjin mana min tîxirê qenciba şerefa wa min biriye. Qenciba bêhtir qedrê te bigirin. Ciya Hemed qenciba qedrê te bêhtir nav kurmanca de hebê. Ma niha ereb û kurmanc mane yek in. Piştî va ehdas çêbûyî yanî xwe re ereb kirine tiştek. Bêjin ereb. Filan kesê ereb kiriye wela darî ho jî nakin xêram ho nakin. Ez çend cara çime ber deriyê der ez name te çime kîdo kîdê ez navêya nabêjim ez çime min got ez bê betanî me ez bê bê em bê tiştên ka çina bidine me em hatine ma mêrê te kî de em mêrê min hemawiye hemû xwe dine alîkê. Ez name te kî kî wilê min kirine ez navêya ji kere nakim û bes wa gelek anî serê min. Ez mala ciya xwe de ez emeliyat kirî 15 roja ez mama erdê kesekî negote min. Ku ka şer çi lazim e ciya min çû mazot ji wa kirî. Mazot hingî dihate firotin, mazot ji ciya min tu sê taneke ne hezara se xatirê min kirî. Ku bila keça min necem dî, bes ez ji wê ez ê ew ê nizamî min çû ez hêriş min heşt roja ez hêriş min ji esas çû Libnanê bi şixulê. Libnan jî kir me nehat nikarîbû. Hingî alem çû wa de û nikarîbû dê şixulê hate vê dê. Dîsa vegera halê min ziva halê min ez û birayê min. Birayê min nav mala ciya min de û ez û birayê min yê dî Em çar aîle malekî de. Zanî tu bêjme te odam çiqas bû? Oda min nîv mitir tê nebû. Ku ez tê de dirazam ha û ez himle ha. Ez bi halekî hal dît heta ez welidîm. Û birayê min nav û birayê min birayê min mezin birayê wî kurî êşa. Kurî gelekî êşa nexweş ket birine Şamê. Û halê me bû halê hema ne ez bibe te çi bar bike. Halê me gelekî nexweş bû. Birayê min ji vê dê pere ji Iraqê ji min re dirêkirin ezabî ye. Birayê min ezabî bû ji min re pere dirêkirin vê dê got xwe xanîk îcar ke. Tu gunehî. Rewû birayê min yê dî çû Iraqê, ev xanî da min. Got ji xwe re tê de be xwa min, heta Xwedê rezaq e. Ez 5000 û nîva ez dime vî xanî. Û ji xeyrê heqê kehrebê çi dime te? Xwedê tu zona birayê min e, hemû reha birayê min e, kondîşa birayê min e, heta çilkê zarokê min ya birayê min e. Hemû tiştê site heta doşekê di ser har mişî Xwedê birayê min. Tiştek çikam tê de nîne. Ez nikarim. Ez nikarim. Xwedê me adeta min nîne ji binî ez gelekî feqîr im. Halê min e te hal. Zilamê te çi karî dike? Emal adiye, rebeno çuxulê. Çime tu yê? Vilokna yanî jê re werin xanîna xirakin, xanîna bisa bênê ev e, halê me ev e. Yanî nerîna xelkê li ser te ji ber ku te kesekî ereb kir ji ber vê yekê alîkarî. A a a çiku me ereb kiriye kesek guhê xwe nadê me. Ev e çika we mane xwe çi ye? Mane kurmanc me dîtî çiwe derî wa dayîn ku te kî xirat kirî mala wa de. Bes ya me ereb ke betanîk nedanan betanîk. Ez me te spay wa ketim min got betanîkî bidine me zinûka welidî me wellahî nedane min. Yanî wilê çavreşîn min meyzandin. Çima ereb e? Çi kêliyê zehmet di jiyana te de derbas bûne? Xwedê ez me te çi min gelek bûrand, min gelek qehr bûrandiye. Ez me te dilê min ez himle dilê min çû tiştekî ez bixwim nebû ez bixwim. Ji hesab cem te yanî însana himle dilê çiqa çê tişta mesela dilê çê mesela mişmicekî sêvekî bixwe ji ber zaroka zikê de jî zaroka min hat haf qas ku elema ecîmayê ku maya min vê çi aniye zanê zaroka min yoka ne însaniyeke însana hat hinga ewka hatiye alem bar red kir ez ma me bê xwarin ez ma me bê mane vê mo goşt bixwe vê mo kezebekî bixwe vê mo çekî bixwe heta zaroka min ji zikê min de biqewîye Xwedê nebû ez bixwim. Ji Xwedê bar ke. Mala bavê min çek çê dikir, min dixwar, min dixwar, min nedixwar, min xwe ker dikir. Ez ê bim ka ji min re ew ji halê wa jî nexweş bû, ne rastî. Halê mala bavê min jî ne xweşî dîte. Rebena wa jî xweşî ne ji xwe nedît, ji binî jî. Me tev çar sal e, yanî kesekî derî min nede. Negotiye weş ser vê tiştê xêra munezemek ye an xêra me ye. Min xêra wan nedît ya rastiyê dibê me te. Ev e halê min. Kurê min bê ji xwe bê şîr e. Ez ez çime cem filaha mesîhî dine me. Yani elbikekî dime serê heyvê heta serê heyvê. Nûkanê elbikekî dine min dibêjin weşte elbika te işte dikevê. Şefta berî zilamê min çûye gotiye kanî gotiye şehîdî ji were nema dikevê. Va helê Hesekê hatine, yanî xerîb hatine, hêdî behsa şîr nekin, ez ê şîr ji şikî diênim, ev e şîr jî qut bû. Heke zilamê min şixulî anî heza wereqa, ez ê dime şîrî wî, ez dime ya Rebî hema şîrî biqedê îro. Û kurê min ê dî wela şîr ketiye, bes mana heta dibêje ew jî nûka salek û nîv kiriye, ew ji barî jê re şîr dibîbû, bes me qut kir, ha em tişta di dinê de, ew çi bê rebeno dixwê, heke gotî elma şîye rebeno. Ha ev e halê me, ez ê çi ya dî bime te xwe, Xwedê halê me ne te hal e. Em feqîrtiyê dibûrên. Di vê rewşa zehmet de çawan jiyana xwe rê vedikin? Em ê te roj roja qedê. Carna savar e, carna mekarûn e, ya goşt. Zehmet e. Rastî goşt gelekî giran bûye. Yani ne ji min tenê nayê, ji hedî têra jî nayê goşt bikirin. Yani têrê têr her în carê her du roja xelkê goşt xwarin. Ha her bûye her în her 15 roj xelk nika goşt xwe. Ya goşt em nabime te her 15 roja 20 roja hekem bişte wala me bîra goşt kiriye em ê ênin ew jî goştê Iraqê. Ço goştê Ferûcê Sûrî nayne kirayî tu xwe zanî vê tiştê. Giran bûne gelekî giran bûne ji insana nayê. Em 2000 zilamê min çuxulê wa 2000 em bidin goşt me em ê bînin bi evacan, em ê bînin makarûn, em ê bi xwê, em ê bi şekir. Xwe şekir ehem şiye û dem ehem şiye mala insan de. Di kîloyan tênin ji vir ve ji vir ve xilas bê. Em ê şekirê xwe yînin vir ve xilas bê. Yani qedê xwedê qedên elhamdulillah. Hema zilamê min piçekî çuxulê em dine tiştê xwe em dihêne malê de. Ehem şî şîr em hefada jî istemal nakin em bêjin. Em qepala istemal dikin. Yani zemanê qepala çûwe bes em ketine ser qepala niha. Em qepalê xwe çûn ez miyar bihim îro ziwa bê ez dêm ber kurê xwe. Ez ziwa dikim ez ez çareka diçûm ez zû ziwa dikim ez dênime ber. Ez pê re dileheqim va vê qepala. Bes hefada nînin em hefada istemal nakin. Me xwe ma vî çi bikin? Ha ev e jiyana me xwe. Jiyana me mûlê dipûrînin. Vê ji xirabtir. û her du zarokên min jî bi emeliyatê ne. Min got çê min got doktorê belaşê arî me bikin. Min nika biz müşteşfa belaş te çek tê de nîne. De xûn ma tê tê de nîne xûn ji min re dibî bû. Me got me herin müşteşfa xwe heqa min xwe emeliyat kir. Rabû doktora got ke here müşteşfê vaz hatim. Ez çûm min got doktora haş haş me hebe ez gelekî feqîrim madem ji min nîne xweş e. Yani min neêşêne got na na ez te naêşênim. Gavî ez ji emeliyatê xilas im û ez anîm bencê xilas kirim ez anîm û roja dî ew kom derkevin min got ka herin mezê hesabê me çiqas e rabû zilamê min çû got çiqas e hesabê me gola 50 hezar çima 50 hezar vir de ma vir de got 50 hezar e ev e sera me ev e. Me ji kudê peyda kir? Me peyda kir xwe teala xwe teala min nehêliştine heyrî gustîkeka me hebû me firot û ciya min û bavê min jî û birayê min jî bi çekê arî me kir rastî guh naderkevin jî. Yanî çê nabin hûn derkevin heta hûn pera jî nedin. Ca min kur nekir ku keçik teban e min bine malê em ê pera ji te re ênim got ne. Min pera xwe bidin û nûka derkevin. Yanî ber ew roj were me ser me hesab kirin. Me pere da mamê çi bikin me da hev. Me kire 50 hezar. Û zilamê min jî çû ji hevalekî xwe deyn kirin kurkek vê dê nas kir camêrek. Rehmet dê bavî camêr derket ew jî. Hat wî jî hinek da. Yanî me kire 50 hezar me kirine distê doktora de me 50 hezarê dan em hatine malê û û tesrîfa malê û hebik û ji xeyrê dermanê zarokê yanî teqrîbê 70 hezara sekinî. Deyn ez zanim çû tiştê min deyn tanî. Sandeliyeka camêr ew ji me nas dike tişta deyn didê de yanî hema çixolê didê pera didê re ben û tê. Ewlkam ji hatî em ji hemayê ba bazayî min got çê min got ez herme nav kurmanca kurmancî min dêne ser serê xwe yanî nahîn deqekî ez min me heyrî ji ber çê min got xerîb kiriye qîmetê min ê bêhtir hebî min ji xwe re wilo digot. Ez hatim ji xwe li me nemeyzandin ev ne mişkile ye û ez pênc heyva me me ne vila pê mala xwe xwe de dê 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 xwedê qedan yanî me te çawa yanî min jiyana xwe gelekî qehir bûran jiyana min neke yeke insaneke adî li hemayê xweskas vegerime hemayê bila ez vegerim nav qehra xwe bila bila serê min jêkin û bila ez nemîne qehra vêdê min qehra vêdê xwarî nav insanê vêdê de insanê ku ez hesab kirim xerîb Yani kesek kesek hêdê haş kesekî nemaye ne xêrek xelkê re tê hêdê kî xêra xwe dê ehlê xwe mijî ala ala ehlê me çêtir e nexwe çêtir e ji xerîba ez zamê mijê çira te me vegerin cihê xwe rebin hûn gît qeherê û nema tehmûl dike mijî ka min çira te me vegerin cihê xwe hema min ça vegerin di zarokê xwe ayne bi kotekî bi emeliyatê me ayne hema min ça vegerin cihê xwe hema hema serê me jê kirin belkî ew jî bijî ka min xwe te kurmanca ne em serê jê kirin zanê va hedasa hêdî ev ev îdaa şêdî ne kesek bifiltê Serê xelkê jê dikin. Bijê min vegerin cihê xwe. Hingî qeheriye û hingî esebê digirê. Bijê ka min vegerin. Çira te cihê Hemed em herin cihê xwe. Hema em ê nav kurmanca jî derkevin. Em ê herin bikim bikim cihê xwe bikim xanî xwe bîne hema çek ji xanî me nehatibê. Em vegerin em vegerin welatê xwe. Ez bi me de nû em nika vegerin. Ez tisam herin serê me jê kin. Zarokê xwe kotekî ayne guneh in. Zarokê min guneh in. Em dîsa dirûnin. Xwe tealayê qedênê. Ma ez ê vegerim herim kê dê? Ez vegerime cihê xwe. Ez qehra xwe ser bixwim bila zarokên min werin gurandin bila zem gurandin heta bêhna insana para bêhna xwe. Û zamê min çê vê hara cana çê hara me haristiyê dike adiye cana ji mûne me re tê. Weka mekarûnê, weka avacanê ew ji çi haristiyê, haristiyê dike heta ji me re ev tiştê. Min xwe ji xeyrî wilê jiyana min hemû qehr, qehr ev çar sal e ez vê qehrê de. Ez yer me sûkekî ez ê xidra kirim. Kîlo çiqas ye bêjine min kîloya xiyara 150 ye. Ez ê halê fikirim ez ê min 150 ez ê kîlo xiyar 150 kirim. Ez û zilamê xwe ne de ka zê nîv kîloyê kirim. Ez nabêjim wala enika bikirim ez pê dikim. Ez dibim wala hem ez û zilamê xwe ne nîv kîlo basî me. Yala me îro em ê ez ê îro me nîv kîloyê kirim. Ji xwe kîloya bacana 250 ji kesekî nayê 250 bikirê. Ev çar heyve bacana hatî mala min de. Ez şevî dest ketime erdê nav lafê zilamê xwe de zilamê got çat çima selwa me'edî te zere çimanê min got xwedê eyne ez têşim ji dil got çima tu bikevê min got xebsem deynê derekê ez ez nika ez pêhêr dikim ez bîm de wela divê min çi şiraniyê ka şiranî bir bekî xûna min kême bekî şiranî kêr bim werê em zarokê şîr didim û ser de û şiraniyê jî nexwim Ê zehmet e. Lê çawa jiyana xwe zê biwirînim bi xeyrî wile? Ma jiyan ji xeyrî wile qehr heye? Lê wextê tu şiranîkî nexwî, wextê tu biçe goşt nexwî, wextê tu encasekî nexwî, wextê tu mijmejekî nexwî ma nexwe însan nexwe mana însan ser va tiştê wilo ye. Wextê heyata te nexwe heyata te ji çi re ye? Ez nexwe zê vegerime cihê xwe û bila heyata min xweş bê, çêtir ez vê dê ew bêje te erebkî ye û ew bêje te ehlê sûk e, ehlê sûk hemû hûn meyzênê heta min xiradê xwe dikirê. Ji heneka tê bikirin heneka re pere dolar ji ware tên ji dewleta yê me me nayê em bikirin. Ez wilê em darî wa dikin ew ê barê xwe bê ehlê malê ê barê xwe bê erê malê. Ew min mînî wilê ez ê bacanekî bigerim bacana kurê biçekî nerim bek me tirşikek dê ser tewakî heta em xwe dimeşênin. Ez ê darî em ê darî însana bikin însanê xiradê xwe bikirin em ji xwe ala esas em jî tişta dikirin yanî em jê ke xwe waka wa dibînin. Ez ê malê mesrûfa min çiqa çû. Hazara xwe dabû min, min sed reqe li xwe re vegerandiye. De ka o sed reqeyê jî bidê çi û kurê min ser bûzayê digirî ya de ka bûzayê ji min re bikire. Enê xwe min ew sed reqe jî da bûzakî û ez hatim malê. Min hazar reqe da çi nîv kîlo xiyar û nîv kîlo bacan kîlok pê hat û Eyşe Xatûn û bacanê reş ez hatim mala xwe. Ew îro xwarina me ev e. Dê dê ji malê diqedênim carna savar carna makarûne qedênim dîsa ji malê diqedênim isbuekê ji malê diqedênim isbuekê ez dikevim malê xiradê xwe dikirim mas dilêz kurkê min çûyê de guadê kat mas min re nanî mas dibê min jere çim mas anî mas sitla mas ditine me 200 wereqî ma jiyanê wile çawa bê min sitla mas jiya 200 wereqî em tên Jiyana xelkê hemî wile zehmet bûye. Erê erê wela ya hemû kesî bes neke qehra min qehra min bûrandî nav kurmanca de nav kurmancê Dêrikê de. Min digot hemûyî qedirê min girin. Ti gazinda xwe niha ji xelkê Dêrikê. Ez gelekî gazinda xwe dikim. Lamê min ho disa qedirê min ho bêhtir digirê. İnsan kesekî qedirê kesekî negirt. Lamê te te got çi karî dike? Lamê min mal adî wela. Cana jera xanî kurê bisa bênê. Yan hin xanîna xira kin. Kar nîne ji xeyrî karê mesela xanî givar werê xira bike yan bisabênin yani xa çimet we. Çimeto bisekinê çûn çimeto werê çek şoxlê wa vebî. Ev nizanê herê rajî dasikê yani herê şoxlê gelim ma gelim çitê lê nedîtine re beno nizan çitê wilo. Ji binî çitê wilo nika ber tavê jî bihemlênê ne ku herê mal de bi şoxlê. Lê rebeno tavik nedîtiye. Ma em wada rastî tavik nedît. Ji xwe re wada ji xwe me'melekî de çixuliya. Me'meleyê de dizanî tavikê nabîne. Dihate vê dê di roja çû ber tavikê birayê ma re çû were di ber derasê. Rabû re verin ji xwe re birin. Got kamê te xwe re birin kamê hema te bielmênin. Rabû min jî cemadênek jê re kirî û min got hema here vek ji me re tiştekî bike hema feqîr. Rebeno çû heta şixulî 2000 re şixulî min her 2000 rebeno dan. Serî tavikê negirt weke sehayê pê re çêbû. Du roja ma mişteşfê de ser derzê sîro û ser hebika heta dê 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 heta berda. Tu çi dixwazî bêjî kesê ku niha li te guhdar dikin, kesê ku niha dengê te dikin? Ez dixwazim ez bêjim awa rojê vegerin, rojê nemînin wilo dinyayê xweş bibê, dinyayê li hemû insana bê xweşî inşallah. Em ji gor ev qa insana. Bes ne vê qehrê min wilo însan hevalê xwe re çêdike. Ez ê vegerime ji cihê xwe. Bes ma ne ez namê min ê dê te'lm bidê min. Bijî tu çûyî nav kurmancê te kaş te re çi kirin. Ma vira ez ê min re çi kirin ez fêr dikim berz bişexilim ez fêr dikim çavê xwe bikime çavî de. Esas ehlê min in û miletê min e qedrê min girin. Ez herime kî dê tişta deyn dine min. Min xwe bi ware didît. Bes hî dê ez xwe bi kesekî re nabînim. Ne ji xeynî mala bavê min wa te'darî min re dît wa qehra min xwar. Nexwest em ne jiyanê xweş bê dinyayê xweş bibê. İnşallah dinyayê me hemû werê xweşî. İnşallah em vegerin cihê xwe û dinya. Weka niha mînê wala ne ti dinyaya û heka dinya xweştir bê înşallah li hemû insana bê xweşî û em jî kitaba hevqa alemê vegerin cihê xwe em daxwaza cihê xwe dikim niha ez daxwaza cihê xwe dikim hem cihê xwe vegerim çawa bê cihê min xweştir e. Belê Diya Mehmûd em gelkî spasiya te dikin ku te derfet daye me em derbasî mala te bibin da em rewşa te bişopînin ji guhdarên xwe re û em bi hêvî ne ku rewşa te xweştir be di rojên bê de. Belê guhdarên me yên hêja bi vî awayî em digihin dawiya xeleka xwe ta em biçin şûn dîwarekî ji azarên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.